Berî niha temaşevanên hêja siyasetmedarê Kurd Siyamend Haco ji Almanya hat bû mîvanê min. Min ji Siyamend pirs kir. Min got Siyamend ev çend sal in tu neçûye Rojavayê Kurdistanê? Got 47 sal. Ji ber ku li Almanya mezin bûye. Siyamend Haco gelekî aktîf e. Çû Rojavayê Kurdistanê. Piştî ku çû Rojavayê Kurdistanê li vegerê me got Siyamend te vegeriyayî em li stûdyo te bikin mîvanê xwe binêre ka piştî 47 salan te Rojavayê Kurdistanê çawa dît bi lez hatiye Hewlêrê li stûdyo mîvanê min e Serokê Eniya Kurdistana Sûriyê Siyamend Haco kek Siyamend tu bi xêr hatî. Şev baş. Destpêkê dixwazim vê bizanim. Dema ku tu derbasî Rojavayê Kurdistanê bûyî çawa pêşwaziya te kirin? Pêşwazîke baş bû ji her du aliye ve ji aliyê Kurdistana Iraqê û ji aliyê Kurdistana Sûrî. Hijmarek dostê min hevalê min hatibûne pêşiya min. Min cara dî got bawer nedikir ji min re xewnek bû ser me Kurdistana Sûrî û ew xewn pê hat. Ez serdana minî pêşî li Kurdistana Sûrî goristana Haco bû. Tu çûyî bapîrê te ne? Ez çûme digirê ser goristana wî. Heta minî dûa mala ez lê xwedê dayîm bexçê ez tê de mezin bûyî min serdana wî tirbespî bû. Dûv re min dis karê xwe yî siyasî kir. Te mal mala xwe çawa dît? Xelkê we li wir mane kek Siyamend? Haco mane li wir? Haco mane hijmareke gelekî hîn ser dista têne hijmartin. Belkêş bû wexta tu biçûçik bê tişt ber çavê te gelekî mezin xuya dikin. Çend salî tu derketî? Emrê min 11 sal bû ez derketim. Ew mal qesreke mezin dihate ber çavê min. Qesr bû bes ne wisa mezin bû weke li bîran bû tirbespiyê gelekî mezin ber çavê min bû ew cada esasî ya tirbespiyê min digot qey belkî şeş xetin bes rêk di rê tenê ne. Ew hilekî yek pê yek dînê go go ne weke rastî yek ji xwe re go yek çûçik bê û bi sala naçê cihê xwe xeyalê kêm bi waqih re girê yanî hebûn ne waqî ye yanî ji xwe re gelek tişta mezin dike mezin xuya dikin xaniyê me şeş derence bû ji min re min digot belkî 20 derence Ez hinekî û dûvre tirbespî ez ez matmayî mam bi rastî. Yanî bi hewriyan de tirbespî yek jê gelekî xirabe xuya dikir. Kolanê wê xirabe bûn, xaniyê wê xirabe bûn. Feqîrtî heye li tirbespî weke li gelek bajarê Kurdistana Sûrî. Wes bi giştî ez gelekî kêfxweş bûm ji ber gelek kes dostê min bi salan min nedîtibûn yanî Endamna aîla min hene min nedîtibûn ji binî min dîtin eşîra xwe min dît. Heseke hesteke çawa ye kak Siyamed? Meselen siyasetê dikî li derve mezin bûye, piştî 47 salan vedigerî cihê ku tu lê ji dayik bûye, diçî ser gorên miriyên xwe yanî tu wisa bi êşekê hesiyayî meselen. Ez nizam yek bê êş ez gelekî êşam wexta ez ketime bexçê me de û dareke mêwa tenê min dît. Yanî tê bîra min belkî zêdetirî sed mêwê me hebûn dareke tenê me bû û tê bîra min çûçikayî ew dar min dikola min av dida tevlû zarokiya xwe tenê zarokê fawa tê di bexçe de kar bikin û ji wî dor sed darî min yeke tenê dît. Yek yek pê têşê bi rastî yanî ew xaniyê me wilo xerab bû yek pê têşê. Bes bi giştî ji min re xewnek pê hat tevlû zehmetiya min li wê dê dît zehmetiya kesê tê de dijîn ez gelekî êşandim bi rastî. Bes ji aliyê dî ve min min karîbû zemînarekê bikim bikim li Amûdê. Em ê behsa çalakiyên te bikin. Kî li mala we ye? Kî di mala we de ye? Mala min ha vala ye. Kes tê de nîne. Kesek heye hay jê heye bes wekî dî vala ye. Tê de bicî bibe û tişta. Ez bawer dikim tê de dijî jî ew kesê he bes min min nedixwest ez wî kesî aciz bikim min ez çûm derbas bûm bes ez zû derketim carna yek tişt nadibînê û yek bêxwezî min nedîtibe ne ji ber ew mala xweş û lo jev de ketibû ez pê êşam bi rastî. Zehmet e. Bi giştî rewşa xelkê te çawa dît kek Siyamend? Rewşa xelkê gelkî zehmet bû. Min got yanî min cara dî min vê dê got min got xazim herime gunda, herim bajar, cotkara re biştexlim, kesê karker re ez karkera re biştexlim, zaroka re biştexlim, kesê li bajar dijîn biaxivim. Me ev kir bi rastî, mecal hebû ez herime kûdê ez azad bûm. Bes tenê gelekî yek pê têşê wexta tu ji ji sînor Kurdistana Iraqê tu çê heta Tirbespiyê bîreke betrolê pey bîreke betrolê tu dibînî. Ez nizanim vîdeo online bûne producer te behsa petrolê kir ev in kak Siyamend dibînî Tu behsa van dikî? Ez behsa ve bîrê betrolê dikim. Ev te girtine? Bi seda hene bîrê betrolê. Ev Rojavayê Kurdistanê ev devera Dêrikê û Nêzîkî Dêrikê, neqebêna Dêrikê û Tirbespiyê de. Û sedê ez min nejmartin bi rastî Besrê hemû bîrê betrolê ne. Û dûv re tu çê mala ez çûme çar mala şeş mal min civan dabû bes bi rastî piştî ya siya min hew tehmûl kir ez derketim yanî min mala pêşî min serdanayê kir kekê Dilbixwîn şeş zarok tê de dijîn dê û bav zarokek naçê medresê min pirsî çima zaroyê we naçin naçine dibistanê dibêjin em feqîr em nikarin firaxê medresê çanteye kitêbin defterin qelemin cil vê cilê zaroyê me cîran didine me Sebebeke zaroyê xwe naşîn. Mela dû ez çûm çar zaro tê de dijîn. Ji çar zaroka sê nediçûn, zaroka piçûçik diçû sefê siya, diyayê got vê ev zaroka min dibêjê îro pê de ez jî nema diçime medresê. Çima xuya dikê xifafeke cîranê we dabûnê diçê medresê, zarok henekê xwe pê dikin, ew zarok dibê xifafa min e, pê dikenin, tu feqîrî, cilê xelkê tu li xwe dikê, ew zarok tê malê dibê ez nema diçim. Min her sê mala min gota ez karim beradê we bibînim. Yanî vala bûn, yanî malek şeş kes tê de bijî, ne hinek penîr û hinek mast tê de bê. Ev vîdeo? Ev vîdeoye tu dibînê zingar girtiye binê we û her sê malê dî jî wisa bûn. Yanî bi rastî feqîrîke ecêb heye, xedemat nînin. Baş e welatekî wilo zengîn ji aliyê dî ve ez bi mizaree re axivîm. Ez deh mizaree re axivîm. Heşt ciwa dibêjin wisa berdewam bê sala werê em ê karê xwe sekinênin. Em dixsirin, hatin nîne. Tu dizanî li dinyayê hemûçkî cotkar Alîkarî ware tê kirin ji bo wî karibin yanî ew ew fêdekê bikin ji ji karê xwe wexta tu weke cotkar fêdekê neke weke mizarhet fêde neke tê karê xwe sekinênê bi rastî ev îdara me ti xizmetê ji xelkê re nake distênê bes tiştekî nade. Ama kak kak Siyamed tu pê hesiyayî ku rêveberiya xweser pereyên wê hene û wan pereyan li xizmetguzariyê mesref nake? Perê wê hene, çima perê wê ji xindeqa re hene, perê wê ji xelkê re nîne. Na bes her kes behsa xindeqa Yani hene xindek? Wilo tê gotin, min bi çavê xwe nedîtin. Perê wê hene û ev bîrê ha pere ne hemû û perê xelkê ne, perê gelê Kurdê Sûrî ne, ne yê yê vê rêberiyê ne. Behweriya min de gereke tu va perê tên tu bidê xelkê. Ji aliyê dî ve pere nebin jî bes kêmayî divê ji xelkê re bidine xuyakirin çi ji va pera tê, çiqa pere tên, em çiqasî petrolê difiroşin, kehrebê difiroşin ser sînor bihene deraib ji xelkê her dikançîk deraiba dê. Baş e çi divê ji va pera? Belkî talî dixsirin bes divê ji xelkê re bidine xuyakirin ku bi rastî pere di Sûrî de dimên, Kurdistana Sûrî dikevê xizmeta Kurdê Sûrî de û her kesê li wê dê bi rastî rexna dike dibê ti xizmetê ji me re nayê kirin, em nizanin çi ji vê petrolê tê ya dî erda Kurdistana Sûrî gelkî zengîn e. Tê bîran doxtê behsiya de me rexne dikir, min digot petrola li cem me heye û erda me wilo zengîn e, tiştek Kurdistana Sûrî de namêne hemû diçê Şamê. Divê em îro bipirsin ev pere diçine ku dê? Û xelk dibipirsê bi rastî çi dibêjî. Ji aliyê dî ji aliyê xizmetê ve yanî bi rastî Kurdistana Sûrî xirab bû. Yanî ez çend ciha re çûm gelekî hemû devera dikîsê lastîkê dibînî ev gelkî xirab e ji mentiqê re ji zîraetê re gelkî xirab e ji heywana re xirab e ji ehliyê diye ve dî ve gelek ciha diçê boriyê boriyê petrolê teqîna golê mezin Betro heyva. Petrol diçê xwarê ev jehre hemû. Behsa vê dikî kek. Ez behsa vê dikim. Û dibê gelek min pirsî ji borî teqiyaye. Ev borî teqaye tu dibînê golek benzîne baş e çawa ev heyva bimînê ev hemû jehre ev di herdê kesine cotkar de ne genim li vê dê tê çandin xeyrî got kevê nav avê de divê yanî Ev îdare bi rastî xizmetê ji Kurda re bike û ez nabînim û xelk nabînê xizmet dibêj aliyê dî ve min pirsî jî gelek kesan pirsî. Sînor vebin sibe dibe horiya doyê çiqa Kurdê Sûrî bên. Hemû çika digo hineka digo hemû çi hineka digo 20% wê çin. Ev rewş nayê tehemûlkirin. Wexta mizarih nema dixwazin kar bikin, dikançî nema dixwaz dibêjin em nema em Nema diqedênin bi rastî. Rewşa me wisa xirab e, divê guhertinek çêbê, divê em hemû behsa yekrêziya Kurdî dikin. Em dibê baş e yekrêzî çêbe. Aliyên siyasî jî Ez dixwazim vê bêjim. Yekrêzî ji bo çi ye? Ji bo em xizmetê ji miletê xwe re bikin. Ne yekrêzî ji bo em herin bes daxwaziyê siyasî bên. Çi fêde min heye ez zanim karim zimanê xwe biştexilim bes zarokê min xwarin di malê wa de nebê. Kak Siyamed, Di tabloyeke tarî de Rojavayê Kurdistanê. Yanî di warê perwerdê de, di warê dibistan, xwendin, di warê danûstandina de pêwendiyên Rojavayê Kurdistanê beşê din re, bi Ewropa re, bi alî din re yanî alî wê ku te baş dît çi bû li Rojavayê Kurdistanê? Alî min baş dît ku kesê weke min karin herin Kurdistana Sûrî, kesekî weke min ku rexne dikir. Geleka ez anim nerazî bûn ku hiştine ez derbas bibim, nava PYD bi xwe de jî guftûgo bû çima hûn vî kesê ha derbas dikin. Bas ev guhertina ku çêbûye ku kesê weke min jî karin herin, karin azad bigerin, yanî ti zehmetî bi rastî ji min re çênebû. Min karî jî baş pêşwazî te kirin. Pêşwaziya min giran wan giran rexne dikî lê dîsa jî Ev ji alîkî ev ji alîkî ve ji aliyê dî ve ev konferensê çêbûyî ev ev atmosfera çêbûyî tiştekî baş e bes vêce divê em gava di dû herin. Di behweriya min de heta niha PYD dibêjin em çer de bûn me nikarîbû xizmetê ji miletê xwe re bikin divê em dest pê bikin ne bes ser daxwazî xwe siyasî em liv bikin û em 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 kar bikin divê em Ser kar bikin çawa xizmetê kesê me erem bikin, çawa me hêlin kesê me vegerin welatê xwe ava kin. Divê em vî welatî ava bikin ne xirab bikin. Heta niha ev welat tê xirakirin. Divê em destê xwe bidine hevdu, em bihêlin kesê me bi xweşî werine Kurdistanê, bi xweşî li Kurdistanê bimênin û em jiyana we xweş bikin. Em nehêlin beradê xelkê wisa vale bimênin. Welatê me wisa zengîl e, divê em wê zengîbûnê bixine xizmeta miletê xwe de. Xelk yani dîsa ez bêjim ti fêde nîne mafê min î siyasî hebê û ez nikarim zaroyê xwe bişênime medresê. Çi fêda min jê heye medresa min zimanê kurdî ye bes zaroyê min li malê dimênin ez nikarim we bişênime dibistanê. Baş e. Ev rexneyên ku tu niha li vê derê li stûdyo li Rûdawê dikî te dikaribû li Rojava bikî? Min karîbû bikim. Ez bi hevalê PYD re rûniştim, Encûmena Nîştîmanî re rûniştim, Partiyê dî re ez rûniştim. Me ev rexne kir. Çûna min ne ji bo ev bû bi rastî ez çûbûme wê derê bi navê Berê Kurdistana Sûrî ji bo mesela ev ev şanda çêbû em meyzênin çawa em karin alîkar bin bi ware em heft endamê şandê re em rûniştin. Yanî sebeba çûna em ev bû, bes ev tiştê ha rastî hişt ez ez terkîz bikim ser rewşa xelkê, bes dîsa jî ez dubare dikim yanî ez yanî tiştekî dî geleka gote min baş e siya min tu mewqifê xwe te guhertiye. Na, min mewqifê xwe bi rastî neguhertiye û min li Kurdistana Sûrî jî got PD di alîna de xwe guhertiye. Bûyerên Amûdê yê bûn dubare bibin Ez ê dîsa li kolana dijî wa derkevim. Tiştê li dijî eyla Şêx Henan dubare bibe, ez ê dîsa li kolana dijî wa derkevim. Bes zarok werine revandin, ez ê ev dibûn. Îro ev nabin. Ev ew hatine guhertin, ez jî mecbûr im li gora wê nakê helwesta xwe ez hemberî wa biguherim. Sibe dubare bibin ev tiştê ha, Ez ê dîsa dubare bikim karê xwe û rexna xwe dijî wa rexna siyasî. Di nava vê şanda kurdî de wê ti roleke te hebe? Te xwest roleke te hebe? Na min nexwest roleke min hebe bi rastî ji ber şand çê bi Şamê re taxivê bi erebî ne danûstandin tu dizanî erebiya min gelkî xirab e. Ama Almanê te baş e berpirsên Alman li wê derê ne. Gotibane min jî İngilîziya te? Gotibane bikeve şandê de bi rastî min spasî wa kiribane ez nediketimê bes çawa karî roleke min hebe ez karim bi hevalê xwe re pişt Girt bin cuware ji aliyê şêwermend. Tu dizanî ev karê ha bi sala me kiriye. Gelek kesê Ewropî bi spor em nas dikin û me gote wa jî. Çi alîkarî lazim bê, çi PYD, çi Encûmena Niştîmanî, çi her du ew kesê serbixwe têne hesêbê, yanî serbixwe ji her du kutla. Me got çi pêwistî hebê em alîkar in bi we re. Em we dibînin nûnerê xwe, em dibînin 90% tevgera siyasî û temsîl dikin, em dibînin Ûn îro diçine Şamê heke istiqbala we hate kirin. Ew ew rîsk ew rîsk heye, ew rîzîko heye ku Şam pêşwaziya wan neke? Rîska gelkî mezin heye Şam istiqbala wan neke ji ber yek jî tiştek behweriya min de rengê me kar kir şaş bû. Ev xwe usûl wisa ye. Ti şandekê dişiyênî ser xetê pehn leftên. Ew xetê pehn ti komîta çêdikê diçin danûstandina dikin. Bas me berevajî wê dest pê kir. Komîte çê bûne çin danûstandinê bi Şamê re dikin. Ev şand wê çê niha ser çi axivê? Ser perwerde. Komîta perwerde çê bûye. Ez hotêla ez lê li Qamişlo komîtek hatibû ji Şamê danûstandin dikirin. Mesela îdarê tê çê bêjê baş e muwezif wê li herêmê yê herêmê bin wê Şamê ên Ne levhatinek çê dibê xetê Ferah Ferah lef dikê dûvret komîte bas komîte çê bûne ser îdarê. Mesela mesela çî îdarê perwerde mesela petrolê hatina herêmê wê çawa ê bela kirin wê çi çê Şamê wê çi li herêmê mênê. Komîte çê bûye vê nîqaş dike. Baş ev ez nizanim ev şand çê Şamê kak Siyamed. Çima heta niha ne amade ye biçe Şamê? Ne nego ne amade ye. Ez bawer dikim heta niha Şam yek jê hêla ve nerûniştin ez bawer dikim nûn ha berî di roja lev rûniştin piştî hatine destnîşankirin ya di duwa yanî Du sê weft çê dibin û ev mişkileke mezin e di behweriya em de. Ji aliyê dî ve Kekê Mezlûm Evdî peymanek emza kiriye bi şer'e re û ev komîtê çêbûne bin yanî gora wê peymanê kar dikin. Û ev ev xalêm anîna ziman têne guftûgokirin. Ev karê şandê bû bi xwe. Ez nizanim niha ev şand çê wê ser çi axiviye. Ez çend cara gotiye ez şer'e bim ez ê bêjim baş e Me komîte çêkirine, levhatinek heye, ez ê ser çi bi we re axivim? Hevalê me dibêjin na wê ser meselê kurdî guftûgo kirin. Bas ev tê guftûgokirin. Mesela perwerde zimanê kurdî resmî bê ne resmî bê komîte çêbûne. Wê îtîraf bi şehadê dibistanê kurdî ê kirin, zanko kurdî bêne kurdî ev çêbûne komîte. Ez dîsa jî ji ber ev deh kesê ha 90% ji tevgera siyasî kurdî temsîl dikin û kekê Mezlûm Evdî beşekî leşkerî temsîl dike. Ez hêvî dikim Şam bi re biaxivê bes bi rastî metirsîke mezin heye ev nebî. Gelekî spas, kêfxweş bûm. Mîvanê min bûyî bi kurtî careke din bêguman tê vegerî Rojava ne? Ez ê vegerim, nêta em heye ez vegerim. Veger Rojava. Zor zor spas, kêfxweş bûm. Siyamend Haco, Serokê Eniya Kurdistana Sûrî li stûdyo mîvanê min bûyî. Mala te ava.